Ji fermandarên Hêzên Parastina Bendava Tişrînê bînerên hêja Viyan Soran hinek agahî parve kiribûn, gotibû wan êrîşên dewleta Tirk teva pûç kirine û ji bo parastina bendavê jî teknîka nû bi kar anîne. Ji fermandarên ku Bendava Tişrînê diparêzin Viyan Soran têkildarî rewşa hêzên parastinê ev agahî da. Çeteyên bi ser dewleta Tirk ji du baskan ve êrîş kirin, êrîşên giran dikin. Lê belê dikin nakin nikarin bi pêş ve biçin. Ji ber vê yekê jî çete bê çar man. Her wekî eşkere kir ku wan bersiveke xurt dane êrîşên pêr ku êrîş pêk anîbûn û di encamê de gelek çete hatin kuştin, gelek jî birîndar bûn. Viyan Soran dawiyê ragihand ku ji bo parastina Bendava Tişrînê wan teknîkên nû bi kar anîne. Di her du baskan de xwestin werin ser de tiştên dagir bikin. Lê qesde YPG YPJ berxwedaniyek bê hevpar dide nîşandan û hovîtiya dewleta Tirk û çeteyê wê, hovîtiya ku hem li ser gel dide meşandin, heman demê de dixwaze bendavê desteser bike, dagir bike. Çiqas hewldanê wê jî çê bibe, Berxwedaniya ku niha li ser de Tişrînê de tê meşandin kes nikare vê berxwedaniyê têk bibe û esas ew jî dewleta dagirker û çeteyê wê tengav kirine ji bona vê jî rojane êrîş êrîşê li ser bendavê dike. Heman dema de bi taybet êrîşên doh yê ku li ser bendavê hate çêkirin gelek kuştiyê wan çêbûn heman demê de bi hezaran birîndarê wan çêbûn. Û seyarê wan ê zexlî tangê wan seyarê wan hatin îmhakirin bi pêşengtiya YPJ'ê, bi pêşengtiya YPG'ê û her wiha bi pêşengtiya QSD'ê ve ew hewldanê dagirkerî hat têkbirin. Hazirtiyê me hene, me xwe hazir kiriye û hazirtiyê me ji vê zêdetir e û ew kengê ku derê de ji me re cihê gerek em lê didin, cihê pêwîst em derdikevin lê didin. Bi taktîkên modern, bi taktîkê ku bi rastî jî em lê bidin encam bigirin. Doh me lê da me encam girt. Bi taktîkê encam girt em ser çeteyên dewleta Tirkiyê hovane de diçin û em encam jî digirin. Dibe wana wek hovane werin hem êrîşê miletê me bikin heman demê de bixwazin vê berxwedaniyê jî bişkînin. Berxwedaniya ku vir hatî raberkirin.